ev helbesta hane ji bo hesreta welate hûnkî vê helbestê çawa şîrove dike hûn bi kêf û kerema xwe ne. Navê helbestê ka ji te re çi bibêjim? Gul rihana dil û xemla ruhê min tu pir şêrîn e. Qesem bi Rebbê İzzetê ji bilî te evîndara min nîne. Her çi qas tu tê bîra min û xeyalê min dilivîne. Dilê min digirî cavê min dixwaze te bibîne. Ez zanim tu xeyîdiye, kaş te re çi bibêjim? Ez şalûl û bilbilê şev û rojê xweş deng bêjim. Ez bêkes û bindestim halê xweşkera bibêjim. Li rûyê kesî nakenim ji xelkê re ker û gêjim. Delal qurban ji te re çiyayê hênik ava sarim. Gaz û bêlanên bilind ji bo te sitar û cîw warim. Mîna mêrxasan bi lez û bezim wekî gurê harim. Ez ronaya çavê te kelemê çavê neyarim. Mîna ava ji şepê berfê diherike zer û zeralim. Mîna çilka şîrê guhanê miyê ked û kesba helalim. Mîna karxezala zozanên serhedê jîr û pir şepalim. Lê ji destê neyarê bêbext dil bi kul û kovanim. Dîsa li ser min difere refê kevûk û bazên min dixwazin hêlîna xwe çêkin li çiya û zozanên min. Demsal payîz e mij û dumanê xwe daye koxê min. Qeşa û pûsa berfê girtiye serê çiya û tepelê min. Ez bawerim bi Rebbê jorîn ku Rebbulâlemîn e. Wê piştê zivistanê û sermayê dîsa biharê bîne. Em ê ji xewn û xeyalan zêdetir rastiyê bibînin. Bi şahî û newroz em ê xêr û xweşiya azadiyê bibînin. Ez bawerim bi Rebbê jorîn ku Rebbulâlemîn e. Wê piştê zivistan û sermayê dîsa biharê bîne. Em ê ji xewn û xeyalan zêdetir rastiyê bibînin. Bi şahî û newroz em ê xêr û xweşiya azadiyê bibînin.